Ey ew kesê te nexweşî hebin. Ey ew kesê tu heta vê gavkê tu nalê di nav nexweşiya de hewarê xwe bigehîne Xwedê Teala îlla Rabbil Alemîn di tewara te hêtin. Boçî? Em sehkine Ye'qûb aleyhisselam. Babê Yûsuf aleyhisselam. Sehkerê, piştî Yûsuf aleyhisselam lê berze bûyo, çûyo, nemayo, birayê tu yê dî çûno. Ye'qûb aleyhisselam çi kir? Innema eşkû bethî ve huznî îlallah ve a'lemu minallahi ma la te'lemûn. Ez şikayeta xwe, hewara xwe, ez digehîn me kê? Digehîn me Xwedê Teala. Ez digehîn me Xwedê her her bertangaviyeke ez dikevime tê de, şikayetek me hebîtin, me gazindek hebîtin, ez digehîn me Xwedê Teala. Ez hewarê xwe digehîn me Xwedê Teala ve a'lemu minallahi ma la te'lemûn. Ewa ez ji Xwedê Teala zam hîn nizanin. Di vê rê gelê bisilmana eger bertangavî gehişte mirovî, eger nexweşî gehişte mirovî, mirov hewara xwe bigehînte Xwedê Teala. Me got ey ew kesê tu tu nav nexweşiya de tu nalê û musîbeta hemiya qesta te kiriye, hewarê xwe bigehîne Xwedê Teala, wellahî Xwedê Teala dê tewara te hêtin. Wellahî Rebbil Alemîn dê te ji wê nexweşiyê rizgar ketin.